Belê penaberên Sûrî. Temaşevanê jî êdî ev e rewş e, ev e heqîqeteke heşalnegir e li welatên deverê li hemû li ser astê cîhanê jî. Mişkîla wan hawlatiyên sivîl nîne. Hemû di çarçovê berjewendiyên siyasî de tevdigerin. Berê xwe bikinê penaberên Sûrî di çi rewşeke perîşan û hejar de dijîn. Her kesek dixwaze biçe welatê xwe li ser ax û cihê bab û kalên xwe bijî lê ne bi rengekê ku gef li ser hebe. Birêz Profesor Hesen Oktay şirovekarê siyasî li Enqere digel me. Birêz Profesor, dema te baş be, êdî zor pirseke gerim hebû ku te dît haha Erdogan û Esed civiyan. Heta Ozgul Ozer serokê CHP'ê got vê mehê de ez ê biçime Şamê Esed bibînim lê xerîke ev mehe temam dibe ev seredana nehate kirin. Kewate ewa tê te dîtin hindek xavbûn û sistbûn li dûr vê yekê heye. Bû gelo? Evet, Suriye krizinin e, çıktığı günden bu tarafa Belê krîza Sûriyê li Tirkiyê gelek caran digotin ku pêwîst e hevdîtin bihê dîtin ji digel Sûriyê serokê Sûriyê lê ya dirust ew bû ku niha bûye rojev û her wiha Erdogan û Esed nema Erdogan ku ez ê bibînim ev mercên ku hatine pêş her wiha hûn dizanin ku li Qeyserî bajarê Qeyserî ya Tirkiyê tiştek çêbû her wiha hindek tişt çêbûn ji aliyê supayên jî bû tu bixwazî ya nexwazî hind guherentî di siyasetê de çêbûn û xwestin hind gavên dirusttir bêjin û her wiha eva girêdayî Ozgur Ozel ku gotî ez ê biçim Şamê reng e piştî wê hevdîtina Esed û Erdogan jî çêbûbe lê niha bi zehmet tê dîtin hevdîtina her du serokan çunke îstiqrar di Sûriyê de tune heya niha. Kewata Tirkiyê jî xalên xwe yên çavdêriyên serbazî di nava Sûriyê de bihêztir dike di niha de û bêguman êkî şertên sereke yên Esed ku Erdogan bibîne mijara derketina Tirkiye di nava Sûriyê de. Kewata tu nabînî gelo muadile berovajî bûye, êdî pirs gelek mueqed bûye? Evet biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Belê hûn dizanin ku di rojên borî de Serokkomarê Tirkiye hat Iraqê û hate hikûmeta Herêma Kurdistanê jî serdana wan jî kir û her wiha hin rêketin hebûn û pêştir jî hûn dizanin wezîrê derve, wezîrê berevaniyê û her wiha serokê dezgehên din jî hebûn. Giringa wê ew bû ku Hend mekanîzma hatin danîn û her wiha li hemberî terorê li gel Iraqê xwestin ku gavên xwe bêjin. Ev hereketin henê di Tirkiyê de bû Sûriyê jî bi heman awayê dixwaze ku penaberan bizivirîne lê eger tu li gel Esed hevdîtin û her wiha têgihiştina te nebe û her wiha jêrxana wê jî Çênekî ne li Sûriyê ne li Iraqê jî tu nikarî vana vegerînî û her wiha cografyekî emîn danî. Bi taybetî jî ez Sûriyê dibêjim. Hem li hemberî terorê û rêkeftinên havêtina gavan li hemberî terorê û her wiha li Sûriyê jî ev herêmên ku pêwîst e aştî tê de hebe û bihên bihên avakirin niha tedbîrên û gavên serbazî tên avêtin lê ev ne çareserekî dawiyê ye. Hemû faktor divê li ber çav bên wergirtin û her wiha aştî li Sûriyê jî hebe û her wiha giftûgoyekî aştiyê hebe û li vê yekê jî zelalkirina Erdogan ku wê li gel Esed kom bibe ev yek ji wan xalan bû lê niha hind bi hilbijartinên dî yan jî bijardeyên dî hene. Birêz Oktay, gelek cara min û te li vir bi hev re rewşa Sûriyê nirxandiye. Lê niha em ê behsê waqi'î bikin. Helbete waqi'ekê din niha di rojevê de ye. Bo nimûne mijara tîrorê, tarîfa tîrorê cuda ye. Bo nimûne Amerîka bi awayekê dike, Tirkiye bi awayekê dike, Sûriye bi awayekê dî teamulê digel vê pirsê dike. Kewata li ser erdê ewa ku li Sûriyê heye. Tu nabînî gel û xalên nakok navbera Şamê û Enqere gelek zêdetir in ji xalên li hevdu nêzî. Bo nimûne eger em behsê pirsa penaberan jî bikin, ew jî yekê ji pirsên sereke yên mueqed e li dûr vê yekê. Belê niha di krîza Sûriyê de ya ji hemiya giringtir ew e ku li hemberî li hemberî desthilatê hind grûp hene û her wiha micale dikin bi silahê dema ku Esed wan weke terorist dibîne di nava kivanekê de li Tirkiyê hind ji wana grûpên teroristî ne hind ji wana ne û her wiha Amerîka evên li gel Amerîka ne jî li hind navçeyan renge wek terorîst nemîn nebîne lê di heman demê de Tirkiye dibîne yanî bi vî awaye ji îro û her wiha îro Şûn de Sûriye wê berev qonaxeke aştiyê biçe, lê çewa wê biçê çewa şer nabe, çêbûna aştiyê li Sûriye di demekê diyarîkirî de bi awayekê cidî pêwîst e destpêşxerî ji aliyê ereban ve bê kirin, lê heya niha kes nehatiye û destpêşxeriyê nake. Dema ev jî dibe qerqeşe û her wiha aloziyên di nava Sûriyê de wê berdewam bin, lê teror, babetê terorê hemû dinya li ser vê yekê kok in û her wiha ev unsurên ku bi sîleh şer dikin yan jî şer nakin, pêwîst e hemû dewlet bi hev re kom bibin û her wiha bêjin ev teror in, ev jî ne teror in. Bo Tirkiye grûpek bêje ev ne grûpekê terorîstî ye, sibehî bêje terorîstî ye, ev babetekê hesas e, pêwîst e bi diqet nizîk bibin û ev ê qonaxan dirêj bibe. Lê di nihan de ev ên ku bi awayê Grûp û bi sîlah kar dikin, ev in ku renge bibin sedem ku Sûriye perçe bibe û her wiha Tirkiye ezmûna vê yekê heye û renge di qonaxa dahatû de renge grûp weke terorîst bên nasandin, renge nebin, renge têgihiştinek li gel Sûriye û her wiha Esed hebe. Lewra hemû alî pêwîst e bên nizîk wera pênaseyên wan wek hev bin. Şirovekarê siyasî li Enqerê gelek spas.